Ev dûrbîn pireke di navbera wan û armanca wan de. Armanc jî teyrê baz e. Mihemed Ebas ku weke Soro jî tê naskirin, temenê wî heftî sal derbas kiriye. Lê temen ew ji hewesa bendewariya teyrê baz dûr nexistiye. Ew û kurê xwe Yûnis niha di navbera Amûdê û Hesekê de ne. Ji bo girtina bazekî ew gelek caran cihê xwe diguherin. Ev karekî wiha ye ku sebr û hedanê dixwaze. Em teyrê muhacir in. Ew meha 80 dadikevin. Sêzdeh mehê, sêzdeh meha 80 ew jê xwe diherikin û dimeşin. Baran hebe, tune be, dinya germ be, havîn be, çilo be hicreyî. Ew ne bi cewr dimeşin, hicreyî. Wê hicra wan bimeşe 15 mehê digihên vê derî. Cem me hinek jê û hinek jê canekê hinek jê heta nekî meha niha digihên vê derê. Û canekê dibo nûh dibo wedê seydê carekê nûh seyd xwe dehê meha ya dehê meha niha nûh seyd xweş dibe. Dinya hebkî hênik dibe. Ya qismê teyra bi şiklekî am ew muhacir in. Ji meha Îlûnê ve dest bi nêçîra xwe dikin. Gelek caran dest vala jî vedigerin. Mihemed dibêjê, Weke berê teyrê baz ber bi devera wan ve nayên. Yek ji sedeman jî guherîna keş û hewayê ye. Em em seydê dikir ji meha niha heta meha 12. Piştî meha 12 em betal dikin. Ji ber dinya cemidê însan te'ebi dibe tile aciz dibe em seydê betal dikin. Teyrê hur ê mezin min di menteqê nedîtiyê. Derbas nebû cem me nehatin. Gişt di aliyekê derbas bû çûn menteqa Hemad. Wexta sala bayê şerqî tê, ana berê ev sedda me yî vê derê hebû, tije av û elatul teyra xwe lê digirt, dikişand. Û berê avî jî hebûn, te nas kir alem bîrê alemê hebûn, avî hebûn, cihokê avê dimeşiyan, ê teyra xwe lê digirt. Heywanata lê dihatanî heywanat pir bûn. Ê bîr nemanê, ê sed nemayî. Bûye erdek sehra. Yûnis êm davêje pêşiya nêçîra xwe. Ya Allah! Ya Xwedê! Bi gelek rêyan ew hewl didin ku teyrê xwe yê baz bigirin. Ev jer bejên başokê nocê yê. Me tayên elon pê vekiriye mesafeta 100 metrî 75 metroyî teqrîben. Hedefa wî rehetî ji me re. Em bilind dikin yanî bi stehkamiyayî em karin mesela em kêfa xwe wî daxin kêfa xwe yî hildin û dûr nare. Hedefa yî ji me re teyr dûr be teyr bi aliyê me tên bi xêra wî temam. Îca gitê em nas dikin mesela gitêrê hur be giçi be îca baş e ku heye nekil heye kevok heye em wê çaxê em didênê de qutik heye em didênê de Mê bigirin wê çaxê. Dawiyê bazê xwe girtin. Ku tê pêşbînîkirin bihayê wî di navbera 20 heta 50 hezar dolarî de be. Nûşîn Hemê, Rûdaw.